Bendemayînek bêxwedî bû, dizanim. Ne tu hebû û ne ez ji bo te dimirim. Pirtûkek bû, min dixwend. Çîrokek bû, min dinivîsî. Filîmek bû, min temaşe dikir. Ewqas. Gerînek li ruhê xwe bû. Bi hêviya ku tu hebî. Ma kê kî ji bîr nekiriye di nav vê xirapoşê de? Lêgerîna hezkirinek wendayî û evînek platonîk bû. Weke helbestek nenivîsandî nekarim te bixwînim û nekarim te jê bibim.